Belê bîneran, kurok û maka hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn ev e ye. Hevdu qebûl nekirine, nebûna giyanê bi hev re jiyanê ye. Hemû dema neteweyekê, mezhebekê, olekê, pêkhatekê bi agir û asin be, bi tesfiyê be, bi her awayî be hewl de xwe li ser yên dîn bisepîne, êdî xwe rê bixe bin destên xwe. Ciyawazî bo kesê qebûl nekiriye. Hemû tişt bi xwe bi helal bûye lê bo beramber bi heram bûye. Ev lihevdanên mezhebî weke me gotî bi hemû awayên cuda li Rojhilata Navîn heta vê gavê derencamên wê heye. Ne bi necihiya siyasî li hemû welatên Rojhilata Navîn taybetî hindek welatan ku gelek zext diyar e. Heta vê gavê sedsala 21ê hevdu qebûl nakin. Mafên hevdu qebûl nakin. Neteweyek heye, mezhebek heye, olek heye bi her awayî be hewl dide xwe bisepîne. Derencam jî nîne, bi wî jî malwêrankarî ye. Lê zêhniyet her maye, vê gavê jî ser erdê maye. Komeke rêkxirawên tundrew weke Serokê Herêma Kurdistanê dibêje li pey vê yekê bûne ne binecihiya civakî, ne wekheviya civakî, ne aştiya civakî çi nîne berê xwe bikenê Iraq berev kî ve çi gelo. Mêvanekê min yê hêja heye li Dihokê ez ew dê vê pirsê hinekî behs keyn. Birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zanîngehê. Kak Mihemed hêdî serinca te bû peyva Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî radikêşim dema dibêje li Iraqê sebebê serekiyê tevlîheviya siyasî ne binecihiya siyasî ev hemû şer û meşakil û pirsgirêkên gelek li ser hevdu kom bûye û heta nûke berdewam bûye beriya Iraqê jî dirûst bi her hebûye li vê deverê tu zanî yektir qebûl nekirine. Yanî tu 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 vê eqliyetê bi çi vedigirînî heta aha vê gavê jî heye. Silav û îhtiramê min kekê hekar bo te û hevkarê te û bo bînerên berêz. Erê heqîqet peyva Serokê Herêma Kurdistanê li vê munteda yan jî kongreyê ku Rêkxirawa Sparta ya Holandî pê rabî, û ev rêkxirawa hanê layenê kulturî gelek li berçav wergiret babetê afretê yê penabera û heta dûmahiyê. Ya serinca min rakêşay xwe berê Serokê Herêma Kurdistanê yanî ji wî rehendê xwe yê navdewletî yanî pêwîstiya cîhanê wekû gişt bi aştî û miyanreweyiyê We ew ca ser barê Iraqê rawesta. Heqet ez hez dikim ser du xala rawestem. Yek ev rehendê fikrî kulturî we yek jî kesayetiya berêz Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê. Keke Hekar pisporiya min a yekê rojhelatnasî ye. Yanî digel zanistên siyasî ez mecbûr bîme gelek Pertûkê te li ser rojhelat bixwîne. Ez çêm bêjim tevaya rojhelatnasa kok in ku maka arîşêt rojhelat babetê tolvekirinê ye. Yanî heta ku ez tebî wextê te got jî tolvekirin wate te aştiyê ji bîr bike, wate miyanrawiyê ji bîr bike heta dumahiyê. Van Bransen ku ew jî rojhelatnasekî Holandî ye, behsa tekiya Barzan yan jî hizra Barzan dikitin wekû fenomen wekû zahîreyeka dubare nebî li cihek dîtirê. Ew li ser hindê dirawestitin ku heqîqet prensîpê tolvekirinê di vê medresê de nîne. Wate, dema tu bi ser kevî, dema tu bi hêz bibî, tu lê negerî tu tûla xwe layenê beramber vekî. Wek maka hindê ku Herêma Kurdistanê bi taybet cihê pêkvejiyanê ye, cihê qebûlkirina kesê dîtirê ye, ha ji vî prensîpî ji vî prensîpî têtin. Ev prensîpê lênegerana tûlvekirinê ku tu Hemû armancê te ne li ser hindê bên avakirinê ku tu çawa tûla xwe li wî kesî bikî vekî ew ê ku wekî dibêje tu carekê tehdayî li te kirî. Eva hene em li dev Barzaniyê mezin dibînîn berê xwe bidê her carekê ew kesê xeletî digel wî kirin têt efûkirinê. Berê Serok Barzanî, Serok Mesûd Barzanî li dûmahiya 2002 ê kongreyê Opozisyona Iraqî bûye Lenden. Xwe wekû nimûneyek pêşkêş kir ka çawa çend kes ji binemala wî, ji mirovêt wî, ji kes û karêt wî hatine kuştinê. Bes dema ku raperîn çêbî yekem tişt pê rabîn ser bereyê Kurdistanî, berêz Barzanî, berêz Talebanî, yanî serkirdayetiya hizbên Kurdistanî prensîpê lêborînê bûye. Lêborîn ji ewan kesêt ku Li nav xwe yê Herêma Kurdistanê. Di wî wextî de ewî da diyarkirinê Iraqiya. Eger bi vê welatê xwe ava bikin, şûlê wan nebit kuştina êk û du, divêt li ser prensîpê. Belê belê Kak Mihemed tu zanî tu zanî Iraqê taybetî jî Iraqê kevneşopiyeka vê heye mesela kuştinê yê kuştina îmama û nizanim çi û çi û heta dîmayîkê tasfiyekirina hevdu yanî li devera Rojhilata Navîn tu pêtir şaraza yanî ev e ev hîsabate nehebûne bi sedan bi sedsalên derbas bûye heta vê gavê jê niha vê gavê ji berê xwe bike. Li Iraqê bigire, li Sûriyê bigire, li Lubnanê bigire, li welatên din, li Îranê bigire, li Tirkiyê bigire. Li van welatan ji ber ku fire pêkhateyî ne berdewam pêkhateyek hez dike dixwe li ser yê dîzal ket heta vê gavê jî netîceyekê konkrêtî wernegirtiye. Kewata gelo ev zîhniyete bo nahête guhartin yanî bo jiyana xelkê nahête li ber çav girtin. Pêkhateyên din her çand bo nimûne kurtek em bêjîn çend kurd tasfiye kiribin pêstir bûne. Niha li hemî ciha pêstir bûne. Pêtir bûne, gelektir bûne, bi dehan milyon hene. Keke hekar. Zanî, hat wê xalê de jî keke te têbînî kiribe te berêz Nêçîrvan Barzanî di gotara xwe de li ser wî layenê kulturî rawesta ha enîş pêkve jiyan û û aştî û û miyanarewî ji qutabxanê dest pê dikitin, ji mamostayê ayînî dest pê dikitin, ji malê dest pê diket. We heqet xala duê ewa min diviya ez bala te û bala bînerên te bikişmê. Ev e ku kesayetiya Nêçîrvan Barzanî ye. Berî her tiştekî em ji bîr nekîn Nêçîrvan Îdrîs Barzanî û Îdrîs Barzanî ser astê Herêma Kurdistanê û tenanet li ser astê menteqê jî yanî bi şanazî ve basa wî tê dikirinê Endazyarê birayetiyê, endazyarê pêkvejiyanê, endazyarê aştiyê. Heqîqet têbîniya min kirî kesayetiya Nêçîrvan Barzanî, yanî ji bilî ew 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 prensîpê medresa Barzan pêşkêş dikitin ku dumahî ki tolvekirinê bêtin, wextê te tolvekirin hêla paş ve wate pêkvejiyan û aştî û qebûlkirina yê dîtinê tê. Di jiyana xwe de gelek hewl didin ew jî ki bi heman rolî rabitin. Yanî çi li ser astê Herêma Kurdistanê bidin. Belê xew de eger meselen ev ev babê jî nakokiyê di nava partên siyasî yên Kurdistanî de li Herêma Kurdistanê noke jî her dîsa jî ya mubadir yan ew kesê dest pêşxeriyê dikitin Nêçîrvan Barzanî ye. Rastî Partî Demokratê Kurdistan di kombûna xwe de ya kombîna serkirdayetiya xwe de li ser hindê Rawestitin ku divêt wekî dibêjit hewleka dîtirê ya ya normalkirin yan jî cêk nêzîkkirina ehzabê Kurdistanî bikin bes hêj kombîna wana xilas nebite Nêçîrvan Barzanî resen hema dest pêngava xwe jî dikin. Mihemed mebesta me behsê eva kesayetiya wî eva kulturî Belê, tu dizanî jî ki vê gavê mijara diyaloga di navbera edyanan de, navbeyna pêkhatinan de bi taybetî li welatên pêşketî bûye pirseke hetmî, bûye prensîp. Berdewam ew diyalogekê avaker di navbera hemû pêkhatan de çêdikin. Evan hemû pêkhatan li hevdu kom dikin, aqilmendên wan li hevdu kom dikin, pertûk û tiqûsatê wan li hevdu kom dikin, xalên hevbeş dibînin, xalên ciyawaz jî nîqaş li ser dikin. Yanî ev keltûre teben tu zanî jî nav Herêma Kurdistanê bi sedan sala ye yanî bi hev re jiyaneke bi aştiyane heye û heta vê gavê berdewamî heye ku mînakeke bêhempa ye li Rojhilata Navîn. Lê ta çend giring e gelo ev diyaloge pêtir bête pêşxistin, pêtir hemû pêkhate li hevdu tê bigehin, li hevdu nêzîk bin, xalên hevbeş bibînin û geşê pê bidin û berfirehtir lê bikin. Bo vê deverê ta çend ev e giring ev medreseye hebît. Keke Hekar, Car carek dîtirê wekû rojhelatnasek dabû te bêjim. Li hemî cîhana îslamî tenha cihê ku şîe û sunnî ê ku tu qebûl kirîn û bişên pêk ve bijîn welatê te ye, Kurdistan e. Yanî tu berê xwe bidê li çil Kendavî bi, çil Iraqê bi, çil Îranê, Pakistanê, hindî her cihekê cîhana îslamî, Wekî bêjin ev nakokiya di navbeyna du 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 tewecihê Şîa û Sinna de çi erdîne Şîa ne pêk ve bijîn. Tenha li Herêma Kurdistanê ye. Tu li ser astê hizba berê xwe bidiyê, tu li ser astê civakê berê xwe bidiyê, tu li ser astê bajêra bajêra guhê xwe bidiyê enî tenha cihê. Ku babêjên ev her du rikaberên serekiyê nav îslamê de şîe û sinnî bişên pêkve kar bikin, bişên pêkve aştiyane bijîn, êk û du nekujin, herêma Kurdistanê ye. Tu neşê yek nimûneyê dîtirê ji cîhana îslamî de bo min bînî bêjî min aha li filan cihî jî şîe û sinnet şên pêkve bijîn, bê arîşe û bê kuştin Kurdistan têne bitin. Du, eger tu li ser astê cîhanê berê xwe bidiyê, Tenha cihê ku ayînên ciyawaz şiyayîn pêk ve bijîn, tenha dîsa jî her dîsa jî welatê te Kurdistan e. Yanî eger tu Ewropa bigirî, Ewropa tehemila ayînê dîtirê nekiriye. Zanî em nûke neşên ser hindê rawestîn ka halê cihiya çi biye destê mesîhiya de, nava mesîhiya de halê her du ken. Tena ne ha ev şerê nûke jî li Okeranya û Rûsya ha mesela meselêt kenîsê, meselêt Ayînî rehendê xwe yê heyto. Tu kerem ke guhdariya axiftinê Putînî bike çend li ser wê xalê rawestitin. Ewropa çi tiştî de nabitin yek, te zanî, meger wextê tiştek girêdayî bite Ortodoksa û Katolîka ve. Welatê te Kurdistan yanî tenha cih e berê xwe bidê Mesîhî, Ne ku em wekî dibêjin haletê îstîsna nînin te zanî ew ê însanekî bivê gel xelkê dîtirê bijî divê îtirafê bi waqiî bikin. Me gelek cara tehdayê li birayê xwe yê mesîhiyê dikirîn. Me gelek cara tehdayê li birayê xwe yê cihiyê dikirîn. Bes di hema wexta de jî yê cihî etar bî. Ji vî gundî bo gundê henê di wan çiya re da derbas bitin ew çarsimê xwe çarpêyê xwe Hemî bakibî etariya wî û tiştêt wî li ser ser pişta kerê wî biburin civat aciz nebitin. Bê ku bitirsit baba kesek bêt pêşiya min vî tiştî ji min bistîne. Dêreka mesîhiya dê berê xwe bidiyê li serê çiyayekê reben û afiret û milkê wan dê qet ji hindê netirsan cihêlek kesek biçe tedayiyê lê bike. Wate ev Pêkvejiyana ayînî we ya di nav ayîna de jî heqîqet Kurdistan haletekê nimûzecî ye. Tesewura min de. Belê. Belê rast e em divêt vî haletê xwe êk şanaziyê pê bikîn du pitir lê bigerîn li ser van prensîpêt xwe yê yê pêkvejiyanê û aştiyane û êk û du qebûlkirinê pitirtir di nav xwe de mikum bikîn cêbecê bikîn. Bes rastî di vî warî de cîhan Mihtacî serbor û tecriba Herêma Kurdistanê ye. Ev serbor û ev tecriba henê pêwîst e ji lahan wan ve bên îstîfadê jê bikin. Li vêrê min nevêt ez ez ji karê Sparta yan ji kevê rêxirawa Holandî kêm bikim. Bes min divêt ez îşaretê bidim zengîniya Kurdistanê bi kulturê, lêbordinê û pêkvejiyan û aştiyan e. Belê ev babet babetekî berfireh e zêdetir rehendeke fikrî û felsefî û kulturî heta mêjûyî jî heye. Derfetê dihatî dan lê pitir ser bavîn weke te jî gotî babetekê giring e. Maka pirsgirêkên vê deverê hemû ev ev do qebûl qebûlkirin heye. Belê. Êdî der Belê belê kerem ke. Kerem Belê gelek spas Kakî Mihemed em ê carê bê pitir ser bavîn. Birêz Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zanîngehê li Duhokê rojeke xweş. Silav û îhtiramên min bo te û hevalên te û bo bîneran. Gelek spas.